Gelên ku li ser vê axa pîroz bi hezar salan e hev ra wek xuşk û bira jiyan ji yên qedirzane ra bîr û mîratiyeke bêhempa û hevpar hiştine. Di wê bîr û baweriyê da dêra axtirmanê her çi qas jî hemû çîrok bi bextewarî xelas nebibûn jî wek girava mirada tê ziman û zanîn. Hozanê Êrmenî Hovhannes Tumanyan destana Tamareyê ye sed sale di helbesta xwe ye Ax Tamar da bi hustayî honandiye. Dengbêjên Kurd jî di strana Metran Îsa da heman deverê dibin zimanê eşqeke din. Destana Ax Tamarê ji destana Metran Îsa gewndtir e. Ji ber ku dengbêj di strana Metran Îsa da giravê wek axtirman ango Ax Tamar binav dikin. Her du destanan da jî dilketî Ermenî ne, dildar Kurd in. Di destana Ax Tamarê da navê dilketiyê Tamar e ya Metran Îsa da Meryem e. Di destana Ax Tamarê da dildar şivanekî bênav e. Lêya Metran Îsa da navê wî Elî ye. Tamar keça keşeyê dêra axtirmanê ye. Bavê wî an jî li gorî gotina Hovhannes Tumanyan hin kesên din yên hesûd dibin sebebê mirina dildaran. Lê di destana Metran Îsa da ji bo ku Meryem û Elî nemirin keşeyê dêra giravê ji mirinê ra fermanê dixwîne. دائرهم القصة بيانيا صبح زوانيا صباح وجلك عالمي بخير وديرانيا. Dildarê Tamarê her şev ji gundê ber behra wanê xwe berdide nav golê. Bi sobanî berê xwe dide çiraya ku Tamarê ji dizîka ve di stargehekê da vêxistiye. Dildar xwe bi wî agirî digire û tê. Heya ew tê dilê Tamarê tê devê wê. Di şeveke bagerê ye darî da Tamar çirê vê naxe. Lê hin kesên hesûd û xêrnexwas çirê vê dixin. Û dildarê Tamarê xwe berdide hemêza behrê. Dema ku ji peravê dûr dikeve, xêrnexwas çirê vê dimirînin. Û pelên behrê yên harbûyî wî didin ber xwe. Dengê wî deng vedide. Ax Tamar. û pêl wî dadiqultînin. Serê sibê behrê termekî westiya yanî. Li ser lêvan du peyvên lerzok û zenû. Wekî dema sekaretê aniye ziman. Ax Tamar. Hovhannes Tumanyan behsa akûbeta Tamarê nake. Lê li gorî gotegotan ew jî xwe davêje nav pelên behrê. Em niha ji kê xeber din? Em ji destana Metran Îsa xeber din. Di destana Metran Îsa da qasî evîndarên ku ji mirinê direvin behsa egîdiya Metran Îsayê ku ji mirinê ra fermanê dixwîne jî tê kirin. Bedewiya Meryemê ye ku li ser zar û zimanan pir nakşîne
diçe gohê waliyê wanê jî. Walî xazgîniya dişine ji bo Meryemê. Xercê kê ye ku ji waliyê zalim ra bêje na. Bavê Meryemê ji tirsa mirinê dibêje erê. Lê Meryem mirina xwe razî ye û zewaca bi walî ra nerazî ye. Dema ku ji Alî ra dibêje min birevîne. Alî jî wek bavê Meryemê ditirse û xwe nade ber. Lê çaxa ku Alî parîkî difikire wexta Meyremê bi zorê bidin walî mirin ji wê çêtir e, ew jî dibêje erê. Serê sibeheke ezîz ji berî walî û nerindî hişyar bin, Meryem û Alî ji wanê direvin girava axtirmanê. Zanin ku metran İsa mirovekî bext e. Ji bo rûmeta baweriya xwe yê canê xwe û giravê bide, lê yê wan nede. Walî çendekî şûnda xeberê hil dide ku Alî û Meryem xwe spartine girava axtirmanê. Ba metran İsa ne. Bi sê dengan gazî dike û dibêje: Lolo metrano, min şeva bûrî di xewna xwe da dîtibû, cotek kevok firî hate cem te. Heger tu Meryema fille û Aliyê qola xasî radestî min bikî, ez ê bidim te bi hesabê zêran 1000 kisî. Metran İsa îmana xwe naşewitîne, ji zêran naguherîne, napeşrîne. Walî dîn û har dibe, gefa dixwe. Metran İsa xilta dilê walî dixwîne, dest bi tivdarekan dike. Dora giravê kozika dikole, kêmîna ava dike û ji gundên der û dorê yê Ermeniyan ra jî ji bo rûmetê xwedî derkevin agahiyê dişine. Dema ku walî dora girava axtirmanê dipêçe, şeniyên gundên Ermeniya jî dora walî dipêçin. Walî tê derdixe ku dawiya vî şixulî nexêre. Yê serê wî bixwe, ditirse û şûn va dikişe. Bi saya serê metran İsa, Meryem û Alî digihîjin miradê xwe. û metran İsa ji wî zemanî heta vî zemanî nav û dengê xwe ji devê dengbêjan her deranî. علي بقول صادرة بكلت وقايك مطران على اسمر جيدايا يرو بتشي جنة عن إنسا على إيو دبيري دايا دليل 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 صدر على دلو إيو عورل منو شرقي شرقي مطراني